Dem baş guhdar û temaşevanên Bûyer FM win bi xêr hatinin bi xelekek nû ji bernameya Pêvajoya Koçberekî. Win aniha li me guhdar dikin ser pêla 103.5 ji bajarê Qamişlo û bi şêweyek zindî tê weşandin ser rûpela Facebook Bûyer Erebî. Li dûv pêvajoya koçberan em qet nawestin. Ji ber ku ew li ku bin serê gelê xwe yê Rojava bilind dikin. Rêz û hurmetê me ji hemû koçberan re heye. Lê koçberê serkeftî bêtir bala me wek rakandin dikişîne. Ji ber ku ew li kur bin dikeve rojava navdarî û afirêneriyê de. Mêvanê me koçberek serkeftî ye, ew dîzaynerê Kurd Îsa Hiso ye. Ji bo ji nêz ve em mêvanê xwe nas bikin, em ê li vê parçeya vîdeo guhdar û temaşe bikin û vedigerin xeleka xwe berdewam dikin. Êvar baş, ez Îsa Hiso me. Ez li bajarê Hesekê dayik bûme 1984. Min xwendin kiriye heya 17 salî. Piştî 17 salî min dest bi karê dirûtinê kiriye heya emrê min bûye 23 sal. Piştî 23 salan min xwest ez hîn xwe pêş xim. Ez hatim Şamê, tiştê min dixwest bilê nedî. Piştî wê ez hatim Beyrûtê. Li Beyrûtê di karê dîzaynê de, di karê tesmîmê de ba gelekî xurt e. Li vê derê me pirsî ka çima hedê wan hene, jamatê wan hene, çi hene ger em karibin têd bixwînin, têkevin mejalê fashion designer. Li Beyrûtê heye ESMOD Beyrût û jamaek Fransî ye, firakî wê Libnanê heye. Ez ketî me sê sala diplom jê stand, me ewil sertifa xwe bir. Piştî wêna ez me dest bi marka xwe yî bi navê xwe kir, bi navê Îsa Hiso. Me marka xwe esisand. Piştî wê bi salekê kişand MBC bi bernamejekê wan çêbû di mejalê qismê me ziyad de ez ketêmê Project Runway bi navê Project Runway. Ez ketim vî bernamejê de min êdî diwastend. Ji wê çaxê heta niha jî ez ser atolyeyek biçûçik min dara ziya biçûçik min ji xwe re vekiriye li Beyrûtê û ez karê xwe tê temam dikim. Ez Dişixulim ser marka xwe bi navê xwe dişixulim ana di mejalkî erebî de dewletê erebî de baş nav daye. Ez dixwazim hîna bigihim mejalkî alemê, mejalekî firetir. Dema we xweş be birêz Îsa tu bi xêr hatiye bernameya me. Dem baş, xêra Xwedê li we be, hûn sax bin. Spas. Berî giştî saeta we xweş. Spas birêz Îsa. Spas. Me diriya parçeya vîdeo hûn ji nêz ve nas nas kirin di temenekî ciwan de kêfa we ji terziyê re hatiye we guhdanek dayê. Destpêka we çawa bû? Destpêka me bi ez û medreseyê ne li hev bûn. Ji emrekî biçûk di 16 salî min de ji medreseyê qeriya min dest bi karê dirûnê kir. Piştî wêna min min dî eno ve ne dawî yani em em emrekî 22 sal 23 sal hîn gelek tişt lazim e gerek hey em hîna bistînin. Belê. Ji bo vê nêtê min min nêt kir gi têkevim mejalê tesmîmê de mejalê dîzaynê de bêtir xwe pêş xim. Belê. Ez li li Hesekê de diya bajarê me û xwendî ev tişt lê tune ne. Ez derketim Şamê. Li Şamê jî tiştê min dixwest min nedî. Piştî Şamê jî ez hatim Beyrûtê. Belê. Ev 15 salê te tu dûrî bajarê xwe Hesîçayê, tu li Libnanê dijî. Eger tu li ser destpêka xwe tu li Beyrûdê tu ji me re biaxivi, te çawa kir, te bi çi dest pê kir? Ev 11 sal e li vir im. Belê. Destpêkê em hatin me tedî ew Rengekî cila li vir heye li Sûrî tune ye. Ew kûtûr mecalên hene kûtûran mecalên hene prêta portê ne pêşketîne bêtir ji Sûrî. Min tiştin dîtin min nedîtibû li Sûrî. Min xwest ez hîn pê. Pê dibajom ez nas bikim fêm bikim bê ka çilo çi dibin. Belê. Ez wek du sala li çend ciya şixulîm bes ji bo ku dibêje xibretê ji xwe re bistînim. Piştî wê na îja min dest bi gera xwe li meahida cemaeta di vî mecalê din ji bo ku ez xwendina xwe bikim. Ez ez wê nêta xwe temam bikim ez ji Hesekê derketim ji bo wê na. Belê te dest bi xwendinê kir. Belê. Erê. Piştî wê na îja min dest bi xwendinê kir li camakê navê na Esmo de Fransî firekî wê na li Beyrûtê heyî min dest pê kir. Sê sala lê xwend piştî wan sê salê xwe min awir ser defa xwe anî. Piştî wê na îja min karkê xwe çûçik vekir ji xwe re. Min dest bi brand bi navê Îsa Hiso kir. Û bi me kişand her dor sal û nîvkê piştî sal û nîvkê bernamej MBC çêbû Project Runway. Belê belê Îsa berê ku em herin ser programê MBC bandora kijan terziya li te bûye? Tu bi kî esirî ji musamûmîn e ji xeyata? Ew bêtir musamûmîn Alexander McQueen heye Brîtanî ye ew ji an rehmetî bûye bes di vî karî de gelkî xurt bû. Hisên Şeleyan heye. Ayrês heye. Evana Hisên Şeleyan bê as Tirk e bes jiyana xwe gişt li Brîtanya tima li wir çêbûyî li wir li wir karî wîna gişt li wir e. Ayrês Holendî ye. Evana misama min wek dibêje tesîra wan gelekî li min dibe. Belê. Tu kes malbata te terzî hebûn? Na, malbata me ev kar tê tunebûna. Belê, dema ku te berê xwe da Libnanê astengiyê ku hatin pêşiya te, çi astengî bûn? Astengî xerîbî. Xerîbî bi xwe wek dibêje barkî giran e. Piştî wê jî meriv dûrî malbata xwe dikeve. Barê meriv gişt dikeve ser piyê meriv. Divê meriv xwe rake bi çawa wî bi nêta Hedefek bi gijiyanek û li wan rû bi rû bê qedandin bi çi bi ew tişt gişt ew ji şexsê me re tenê tê xwestin. Belê. Îca tew gi me re nêta xwendinê kir û di di xwendinek di medarisên xas de bi û li vir li Beyrûtê wan yanî qesdê wan bihane tiştê wan bihane yanî ew bi zehmetiya me kişand wek dibêj alîkî madî de bû wekî di di ti zehmetî Êdî me nedîtibe. Belê. Wek em zanin alîkarî ji her xebatekî giring e. Gelo tu bi çi hewceyê cûreyên alîkariyê bûn û di wê demê de? Dema te berê xwe dabû Libnanê. Ez hatim welatekî xerîb. Yanî di wan şexa gava ku ez hatim min dixwest kes hebe rê bide ber me. Ez salê xwe zû derbas kim. Yanî wekî Kesek heba rê xweşik bida ber me ez ê dijî de du sal min ji emrê xwe vala nedavêt yanî du sal li vî cî li vî cî ez nedişixulîm ez ê dijî derbas bam meheda xwe piştî meheda xwe jî ferî bûm wextekî dirêjtir de di karê dîzaynê distend. Belê. Û a di dua ev yanî xerîbî divê kes li dora me ro hebe birakî min jî li vir bû gelek alîkarî bi vir kir. Ez gelkî bi xerîbiyê nehsiyam ji ber ew hebû. Ew tune ba min e gelek zehmetî kişand ew rastî. Belê gelekî baş. Birêz Îsa wek ku em zanin dîzaynerê cilan huner e, başî behremendî ye. Te çawa karîbû navê xwe di wî temenê biçûk de dema ku tu çû Libnayê û du sala piştî xwendina te, tu navê xwe çêke? Tu brandekî bi navê xwe çêke? Êne me di gava xwende xelas kir me ew li ser defa xwestin. Belê. Navekî di di kîjan wek dibê girê çi kesekî girêdana wî bi vê camêr hebû didî bê vê salê kê kî xericî di vê salê kî wek dibê elametên bilind stand. Wilo îcar dihatin cem me. Dan û stendiya me bi wan re çêbû bêtir mecala di wek dibê rê ji mir vekirin. Piştî wê ev mersela televîzyonê û MBC vê gelek rê ji me re kir, alîkarî gelek kir di vî Belê. Yanî wek dibêje kar nabe, şoxil e, bes mero wek dibêje kesekî tê cem mero me tiştekî bixwaz mero pê de Belê birêz Îsa. Karê te zû navdar bû ji ber ku tu derket ê yekem li ser asta xwendinê. Lê em dixwazin bizanin tiştê balkêş di karê te de çi ye? Balkêş, balkêş çi yanî? Tiştê mumeyez di karê te de. Tiştê mumeyez di karê me de ez caw bi destê xwe çê dikim. Ez kêfa min nayê gez herim wek dibêje cawkî ji stûkê bikerim nefsa wî na ez bikim cilek û bêl xwe bikim. Na gelek derba ez caw bi destê xwe çê dikim. Gî cawkî adî bi jî ez ez wek dibêje çikekê destê xwe tine ez wek qesata tê çê dikim dîzaynê wê de piçkî bi dî îstemal dikim. Gelek rengê wek dibêje tim çi qet'a hebe lazim ji dest min derkeve wek wêna wek dibêje tiştin jê tê dihebin tefasîlin tê dihebin di sûkê de wek wêna tê nebe. Bi vî rengî hatî xuyan yanî wek ana tên xuya xuyanê kirin ki tiştek tune û çênabe. Yani ana ka tu ji li vê derê tu tu kesek Dan û stendinê me bi hev re heye dibê reîs tiştekî tune pêr çênabe lazim dibê çi bixwaz dibê çêkin. Ê wilo ew dibêje serşkbûneke ez dibînim mesan kêfa min ji tişkî tê suretkî ji tê ji şeklekî hendesî re tê ji tebîa re tê tiştek tê dibê ez wî tişte bikim çawa wî cawe bikim çek wilo bi vî rengî. Ji bo karê te Îsa. Spas. Em ê bên li ser tevlîbûna te li kanala MBC. Tu tevlî bernameyek di televîzyona MBC bûbû, eger tu li ser vê tevlîbûnê biaxivi çawa tu destpêka te çawa bû? Me diweje destpêkê hatin ew bi me re ştexilîn, got va kar kîlo heye, got dixwaz tevlê bive. Gelek nav ji wan hebûn, dor 150 navî ji me hemû ji wî 150 em 16 kes neqandin, nizam ne 15 bû 16 bû nema xweş bîra min. Dûrî ji em çûn ketin wek divê sin wana hebûn berî ke em bigihên televîzyonê piştî wêna me 12 heleqe her heleqekê mewdûekî wan hebû divê ji wî mewdûeyê em çekekî çêkin. 12 heleqê xwe me derbas kirin. Ev vê dawiyê em çar hebgiyan fînalê. Piştî wêna yek re behî û ez ê didwa bûm. Belê. Te çi pêşkeş kir heyata hetanê tu bû ê duyemîn. Tu ê dua derket. Di çend çend heleqê wek ewil destpêk Wek dibêje em safe side derbas dikirin. Me wek ne ne tiştê xurt derdixist û ne jî ê qels. Ez dimeşam hegiyam çend heleqê dawî, pênc heleqê dawî, şeş heleqê dawî îja nih me tiştê xwe ê gêgê min jê hez dikir min derxist. Bi vî tiştî hat xuyanêkirin çend heleqê dawî vê dawiyê di fînalê de me mecmuak çêkir. 21 kiras bû. Yek ji wana ê bûkê bû. Caw giş min ser destê xwe çêkiribû. Fikra wê jî çi bû? Fikra wê fikra caw ew şerê Sûrî bû. Şerê Sûrî wê şerê yanî nêvî de bû. Yanî ji wilo ana ji wî wextî gelkî pîstir bû. Me navê mecmuayê Reflection bû. Yanî wek vê în'îkas ji waqa re bû. Kesk cawê min ji tayên sor û spî û reş fikir bû. Reş ew qehr û hizn e, sor xwîn e û spî jî wek dibêje ev rengê selamê. Ev her sî ta diketin nav hev di cawek çêdikirin. Wek dibêje ew bi erebî em nesîc li wetanî çêdikirin, nesîcê Sûrî çêdikir. Ew fikra wî cawî jî bi vî rengê hatibû. Ew cawe ca me kir çek. Ew çekana me qedimandin wek dibêje fikra ez çeqe Xîlafek di nav lijnê çêbû. Yekî ez danîbûm ewil, yekî hê di danîbû ewil. Kêfa wan ji fikra min hat. Çilo şer diqulipîne dike rengekî bi xweşî û bi hev re tawaifê wê û qewmiyatê wê çikê wê giş bi hev re jiyan dikin. Yanî ew wek dibê ew qehr ew he me qulipan bi rengekî xweşî. Ê kêfa wan ji vê fikrê hat û kêfa wan ji la hat bi vî rengî ê di dixwastin. Belê. Dema tu tevlî vê kanalê bû te çawa te xwe da naskirin wek kesekî Kurd yan wek kesekî Sûrî? Ê ne ew gişa zanîbû ez Kurd im. Yanî gişa gava got dibihat pirskirin min digot ez Kurd im. Bes ewan yanî ne ne daxuyanî kirin eno Kurd e wek edî Kurdê wedayê Sûrî û Iraqê ne wek hev yanî hîn federaliyet tune hîn îdarezatiyê tune hîn tişkî bi Kurd bi serê xwe wan şaxana tune bûn. Nikarîbûn wek dibêje ew televîzyon wek MBC elana federaliyetê bikî ya îdara zatiyekê bikî ya ne xelas û ev muwatinkî Sûrî wek madalge Sûrî hîna wek dibêje giş bi perçakî tê xuyanê kirin. Îja wilo wan di elanê digo muwatinê Sûrî ye bes giş zindir dizanîbû ez Kurd im û heta niha ser sosyal medya yanî heta li Mexribê zanim tê ez Kurd im. Belê. Me ev tişt neşart. Wekî Kurdekî Rojavayê Kurdistanê ku tu beşdarî bernameyek Kenala BC ya cîhanî te bû, hestên te hestên çawa li te hat cem te xuyanî kirin? Dema ku tevlî vê kenalê bû tu derket ê duyemîn. Ev qenateke nav dewletê erebî de gelkî xurt e, bi nav e. Yanî çi bernamejê we çêdibe, çi karê we çêdibe nîzanî gelkî xurt ser de lê dide. Ev tişte ya gelek diayet ji me re wek dibêje ji me re çêkir, navên bêtir derxist. Gel vê derê pişkî xuya bûm. Vê qenatê hişt gel nav dewletê erebî gişî xuya bûm. Û di riya wan re em çûn Fransa, di muşarekatên me li Fransa çêbûn, em çûn li Dubeyê, em çûn yanî me muşarekat li ser mistewa alemê me kirin. Yanî me çekê me pêş qenatin hebûn li heleqen hebûn li Fransa bûn. Li Fransa Karin Rothfeld anî. Karin Rothfeld ew e elamîk mecella ku heye ser karê dîzaynê wan diştexil û bêtir ev mecellayê di karê tesmîmê de ye. Fransî ye. Ew e wê çaxê gavak çekê min dî te dît bi hev re didin distînin tabiya çi kîjan baş ev ne baş ev xerab e. Wê çaxê wê got ku ev ev kirasê geheyî binevê ev Îsa ku aneka Ez misteed im daxim ser runway a misememê herî mezin yanî ez karim daxim di nav mecmueyê misememen gelkî heye herî mezin di Fransa de. Belê Îsa, di ba pêşengehên ku tu tevlî wana bûn, te kijan stayl te hilbijart? Staylên rojavayî yan rojhilatî yan staylek bi taybet bi te bû? Na, staylên bi min bûn. Em nikarin rojavê, em nikarin bi rojava girêdayî bin ne jî bi rojhilat girêdayî bin. Em ê mecbûr em vî karî dikin û em bixwazin em wek divê dîzaynekî kurd li dinyê gişî xuya be, divê em bi dîzaynê dinyê gişî re bimeşin. Îro bajarê me ne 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 wek dibêje ji ji Fransa Belê Îsa lê pirsa min ez dibêjim hûn staylê şerqê hûn bi kar tînin yan staylêk xerbî yan staylêk tirkenê? Na na Ewropiyan. Belê pirsa min ne ser Kurda bû pirsa min ser şerqê û xerbî bû. Sorry efû. Stayl bi xwe Ewropî ye. Bes îja te dît tesmîm heye gelek îhtisasatên hene. Kreator heye, prêt-à-porter heye, couture heye. Ê me bêtir kreator. Kreator ew ê ki xeyalê wî zêde fire ye ki tiştnan çêdike wek wêna tune. Belê. Ez kir ser vî îhtisasê. Te dît tesmîm ez ya jî wek wê wek her îhtisasê gelek îhtisasat di hundirê wê de ne. Em gişt tesmîm dixwînin yani ana di salê de belkî 200 insan ji vê derê tê ji Libnanê tesmîm xilas dike. Bes tu dinare hinek jê dikevin mecalên casual di êgê çekê her rojê li xwe tê li xwe kirin. Insanên dikevin mecalê kultur di evê fistanek tenê tê çêkirin ji zibûnekê tenê re. Hinek jê dikevin hinekî pirê di evê gelek nefsa modelê gelek qiyasat jê çêdibin. Hinek jê dikevin ê Ê îxtîsasê ê kreator de ew e ê gelkî xeyalê wan firê yê tiştina ki çê dikin ki sûkê de wek wêna tune be. Belê. Yani wek dibêje basmakê dixin vî karî de. Ê gelek îxtîsasat di karê tesmîmê de hene yani tesmîm Belê Îsa. Te destpêkê te got te brandek bi markak bi navê xwe çêkiriye tu bi çi navî çêkiriye? Navê Îsa Hisoyî bi navê min e. Bi navê te ye. Belê. Em ê navberekê biçûk bisîn vegerin pirsê xwe. Belê. Spas. Careke din hûn bi xêr hatin guhda û temaşevanên Bûyer FM ve xeleka nû ji bernameya Pêvajoya Koçberekî. Mêvanê xeleka me dîzaynerê Kurd Îsa Hiso ji Libnanê me re ye. Careke din tu bi xêr hatiye birêz Îsa. Xêra Xwedê te be sax be. Spas. Îsa tu ji bo hunermendên û kesayetên navdar tu berhemên te hene? Te ji wan çêkirine? Ji ji na ji kesekî kurd re. Ne kesê kurd, kesên cîhanî, kesên ereb, ê Libnanî, fennanî. Kirasek Belê. Daniela Rehmê kirasek min lê kir jarkê. Li bes vê dawî ez nema ser ser vî tiştî şixulîm yanî min nema xwestin û el kesî kim. Ji bo vê re bes ew te Daniela Rehmê carkê me lê kir berî du sala bû. Aneka li vê derê ne gelkî ne gelkî bi cî min yanî bi nêt maneka derkevim bajarkî din. Ji wê derê dî min dixwest ez bi birayekî çêtir dest pê kim. Ji bo wilo wek dibêjim min karê xwe li vê derê pişkî sivik kirî. Belê. Welatê Libnanê tê naskirin bi dîzayner û bi staylê xwe. Li rex Îsa Hiso çi hebû, çi cudahî hebû ku guhişt vê serkeftinê, gotigiya vê serkeftinê? Çi ferq nav staylê te û staylên dîzaynê din henin? Me li vê derê ew bi xwe dîzaynê yanî di Libnanê de di dîzaynê de gelekî xurt e. Belê. Û yanî her reng her rengê dîzaynê ji cem wan hene. Tu çi rengî ji bixwaze hene. Gava ku mero li bajarkê rûniştî be, di karekî de xurt be, mero wek dibêje bi wan re xurt dibe. Ti rengekî mesela misa min li vê derê hene tûr dişixulin gelkî xurt in yani alemê gelkî marûf in. Hinek jî hene pirê dişixulin. Libnanê nayê qeyimandin bi rengekî tesmîm bide. Tu çi rengî bixwazî cem wana heye û ev e ekîd fêdê li me jî dikin. Yanî em jî wek di vî bajarê de rûniştîne dan û stendinê me bi kişar heye. Belê. Wek dibêje tesîra me jî li hev heye. Belê. Gelo rojek heye ku em bibihîsin ku Îsa Hiso bûyî dîzaynerek cîhanî? Înşallah. Înşallah ew te dît dawiya timoh tune. Belê. Û hîn jî emr li pêşiya me gerek hebe. Xwedê bêrê. Ê heya ge emr hebe wek dibêje em ê ber xwe bidin yanî em nikarin bisekinin. Înşallah nêzîk nêzîk em ê bikên wek dibêje niha û li nav dewletê erebî em dixwazin bikên hîna wek dibê jiyanê gişî bê naskirin. Bi nerîna te dîzayner û terziyê serkeftî divê çi li balê hebe yan çi li balê peyde bibe? Dîzayn gibo gibo dîzayner lazim divê tim tişkî neh cem wîna hebe. An di vê derê di Libnanê de Libnanî bi me re hene yanî hinek jê di nare gelkî xurt in hinek jê jî tên bi sûretekî tînin divê kiraskî wek wî naşê dikin ya wê rengê caw bixeyrîn ya jî wê wê tetrîzek wê bixeyrînin wê bikin bi navê xwe bes ev e nerîna min de ne ne tesmîm e ne dîzayn e. Ê karibe ê bêje ez fashion designer im divê tim tişkî bixuliqî wek wîna sûkê tune bû sûk wek wîna bimeşe. Gelek jê hene aneka divê dibêjin em designer im bes nû tên gava wek divê collectionê xwe em çêdikin em ewilî em binerin bê me çi çêkin belkî em ji ji bajarekî çêkin bê rengê vî bajarê çi hendesa wê çawa heye belkî em vegerin hedara kevin çêkin wek aneka ez vegerim hedara kurdî ez vegerim tiştê gelkî kevin û û bikim bêtir esrî be bi rok û kîror bimeşin û ya jî ez ê de vegerim bi tebîa û ya jî herim yani divê ez ewilî rengekî collection hedefe wek dibêje ez ê çi vê vê collectionê çêkim piştî wêna îca ez ê werim sûreta bînim belkî ez sûretê dîwara bînim belkî ez ê gula bînim belkî ez ê heya li tişt bînim ez wî ez caw îca ji wî tiştî çêkim û cila ji wî tiştî han çêkim. Ne jî hatibûnek îro gim sûretê kiraskê anî min kirasek jî çêkir. Ev e tiştî wek dibêje ne derûrî dîzayner be, xiyat jî kare vî tiştî bike. Îja gelek jê dibê em dîzayner in. Ew te dît dîzayner akadîmê heye û ne akadîmê heye. Yani ê akadîmê vî karî nake. Ê wekî di gişt dibê em dîzayner in bes yani di nerîna min de madal gi gi sûretekê cilekî ya. Cilek jê çêkir ew ya ne ne jî hatibûne. Belê. Tu difikir cil û bergên kurdî tevlî staylê xwe bike? Cilê kurdî gelkî ez binê dim û destpêkê gevag ez derbas bûm vê xwendinê jî min dixwest ez bikim. Bes cil û bergê kurdî wext jer divê û îmkanîn min kurdî jer divê. Îro tarîxa me giş winda ye. Belê. Yanî nizam çend belkî 15 eşîrê Kurda esasî hebûn her eşîrekê rengekî cil li xwe dikir. Divê ku mero her li nav gişa bigere ka çilo ji berê di çol xwe dikirin. Îca mê çilo wan çekana bikin çekên esrî ne wela zî hema wî çekê bînim wek wêna çekim bera Newrozê bê li xwe kirin. Na ne wilo yanî ew divê mero hedarek ana ka em dirin ê fer'onî wela em dirin ê ê yûnanî kevin wela ê romanî wela ê di em çekê wanî kevin tînin. Îca em wan çekê wana bi rengekî esrî lê dinarin. Em wan çekana dihêlin gi bêl xwe kirin, bi roj jî bêl xwe kirin, bi şev jî bêl xwe kirin, daweta jî bêl xwe kirin, li her cî bêl xwe kirin û di her wextî di bêl xwe kirin. Ê çekê kurdî jî dibê wilo be. Çekê kurdî gava gi wek wêne anê, wek wê hişt kes li xwe nake. Yanî belkî yekî kurd ji xwe re Newroz kir li xwe kir. Bes miletê wekî di kes li xwe nake. Ê ji bo gi em ser wek dibêje em ser çekê kurdî bişixulin, Wê gelek wext bixwe û gelek şoxul jî wê bixwe û dibê em heqê wê bidin. Gim heqê nedana bera û bixwe biçe. Belê. Belê Ana di vê wextê de pişkî zûyî yanî min jê re wext dayî belkî çend sal di. Çalakî û xebatên te ji bo demên bê çi ne? Ana ez binêtim derkevim dima wek dibê nêzek seferê heyî wek dibêjim. Ez ê ji Libnanê derkevim. Ke ev here serî li wê derê em hazir dikin, li wê derê em dest bi brandê bikin bi şikle bi rengekî xurtir û û li wir em dest bi karê xwe bikin. Wê bêtir bê xuyakirin ji Libnanê. Libnanê tiştekî min xwest min lê xilas kir. Yanî ji wilo pê ve ez dibînim wek ez emrê xwe bi derewa davêjim. Yanî çi wek dibêje Ez giyam hedê ki min tiştê lê dixwest. Anka dibê em herin bajarin hîna ji wilo xurtir bin. Piştî em herin yanî wê tiştên nexweş yê bin Belê, tu dixwaz xwe li pêş xîne. Belê, ez dixwazim hîn xwe pêş xim û ez dixwazim brandeka li vê li Kanada dest pê kim û li Amerîka dest pê kim û Ewropa dest pê kim wê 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 Ewropî be ya jî Amerîkî be. Ez dixwazim herim wê derê bine hîn xwe pêş xwim û li wir dest marka xwe xurtir bikim. Belê, tu tu nafikir veger Rojavayê Kurdistanê û pêşengehên cilan tu vekî? Rojava dizaniş ew ma kî ji me bi dixwaze vegere nav ehlê xwe û dixwaze vegere nav bajarê xwe ciyê gilê çêbûyî û ciyê gilê diçû medreseyê û ciyê min lê dilîst ez dixwazim vegerêm yekê. Lê pêşengehek cilan tu tu naxwazi vekî li wir yan niyet tune yê tu Ez dixwazim ê ne ev karê min e ez herim ku dibê ez vî karê xwe bikim ger rojava bi wele ne rojava bi ez nikarim ji vî karî pê bikim bes ez ê bêjim ev bajar karibe di min di min aneka meselan ez bêjim wela hedefek wî di vê dinyê de ye ez ê brandê xwe bikim internasyonal û dûre salê çar mecmueyê me dibê li Fransa û li New Yorkê bê eridandin. Mecmueyê me gil Fransa û New York bê eridandin salê teqrîben 300 400 hezar dolar jêr divê hez van mecmueyê xwe bierdêm. Ê ev 300 400 hezar dolar ev e bes mesrûf e ez li mecmueyê xwe dikim gizatin Di lê de û malê Rojava wê ji mir milyon dolarî bînin di salê de. Mustehîl e. Îja Ev dimîne li ser karê te birêz Îsa. Erê kar, erê yanî ez vekem Rojava ez nekarim hîn xwe pêş xim û ne jî ez karim brandê xwe bikim bi internasyonal ne jî li dinyê gişî xuya bi. Divê el bajar ji bo xurtir bi, ji bo ku ez pera derxim û wan perana li xwe bidim û ez bêm xuya kirim ku şexsekî kurd ez vegeriyam hesekê. Ez nikarim yanî ez nikarim 100,000 dolar salê derxim ev 100,000 dolar têra mesarîf Belê ez nikarim birêz. ez nikarim bînim Libnanê bierdîm. Belê birêz Îsa em gihan dawiya wextê xwe ku gotina we ya dawî hebe fermok. Spas ji we re û spas ji kesê îro li me guhdar bin. Înşallah nêzîk nêzîk em ê werin Rojava. Meheke û zivek bin. Û saeta we. Gelek spas ji bo te birêz Îsa got îro bû mêvanê me. Serkeftinê ji bo te dixwazim û ji bo karê te û jiyanek xweş ji bo te. Spas, spas ji wan. Em bi vî rengî hatin dawiya xeleka xwe em bi hêvînên we demek xweş mar derbas kirin. Spasiya her kesê ku li me guhdar kir û li me temaşe kir. Spasiya mêvanê xwe dikim dîzaynerê kurd Îsa Hiso ku ji Libnanê me re bû. Û spasiya hevalê xwe dikim Arîno Palo, Avan Cuma. Ez bo re bûm Selam Ezîz heya demek din çarşemek din bimînin kêf û xweşî. Li çi welat be û li ku deverê cîhanê be, mirov dikare serkeftin bi dest bixe. Lê tiştê ku her timî tê xwestin, hezkirin, îrade û xebat.